Çi bêdeng e şeva bêxewn û çi teng e kirasê bêhîvîtiyê. Bêdengî û kirasê keseran mirovan di derya êşan de bin av dike. Lê demê keser hîviyan ji gewriyê ajdehayekî dikişîne û kêla spî li ber serê keseran diçilikîne, hingî hingî xecxecok di baxçê hîviyan de şîn tên. Guhdarên hêja silav û rêz di xeleka me ya îro de ji bernameya Keserên Bîhîviya em ê berdewam bin di beşê duyem de ji xeleka xwe bi Hoşeng re û em ê bi hev re binêrin ka çawa Hoşeng li şûna keseran hêvî û xecxecok di baxçê jiyana xwe de çandin. Ku tu li bajarekî binihêrê pêşketina wê giha çi derecê, tê li me'weqeyê mezîne. Ku te dît me'weqeyê pêşketiye, bajar jî pêşketiye. Ku te dît me'weqeyê bin dest e, bajar pêş nakeve. Demê medresê de gelek îaqat me re hebûn û her însanekî îaqa wî şiklek bû. Taban me li hevdû nedidîte eyb. Ji ber îtîbara em hemû herekî kêmayekî bi we re heye û û di dinyayê tev de de jî her însanekî kêmayîk pê re heye. Bila ti kes nebêje ez kamil im, ez vê nedibînim eybek an xwe di ser însana dibînim. El kemal lillah feqat. Yani kemalet insan tenê re heye ne bi insan re. Her insanekî noqteka wî ya daf heye, her insanekî kêmayîkî pê re heye. Ji demê medresê de her insanekî îaqek me re hebû. Me pev re dît adî me henek pevdû re dikirin û em diçon û dihatin û riyaz leystin. Xortek ji nêv me de ez gelekî pê diesirîm, ez ser aciz dibûm. Digotinê de Macid. Macid di teqrîben sefa berî Bigihême teqrîben sefa şeşî heftê bû. Arî bavê xwe dikir, bavê wî erdekî wî hebû çandinî dikir û za çi dikir li dor quneyê trawa da bû dibêjin. Ewî mac bavî rê kire ber guhere ber motorê avê bitefîne za pêxe. Çû nêzîkê motor bû çakîtî giha qişata motor. Ewî wî qişata wî motorî mac dikişande xwe kişande xwe kire nav qişatê de û fitilan. Fitilan fitilan herdu destî wî jê kirin. Her du destî jê kirin elmuhim roj bi roj û bi heyv sala mat misteşfa de heta ev insanê hat destî jê bû divê te aqlimê bi heyatê re bike ne yani heyat ne mesela destek jê ket wala lingek jê ket wala kor bû wala musîbek an insanek jê mesela weka bijî insanekî ezîz hate kuştin heyat mustemir e. Jiyan divê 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 bimeşê yani ne bi bi yekî an bi dua an bi dimeşê. Vija evî insanê ha bavî wa qerrand no tevlî medresa ya zewî ihtiyacat el xassa kê anîne ceme medresê secilandin. Anîn ceme medresê secilandin sibeha û nêrwa û êvara wê mere bê. Yani kete dimnê medresê de ev bêdest e nikarê xwarinê bixwe. Ez ez bûm û gelek hevalên min yani me nedît no milet e me dît wacib e ser me her wecbekî yek ji me pê rûnêk bi kevçiya bidê devî wî însanî. Ev însan carekî dua sêya çara salek ser me re borî me gotî de Macid em ji te aciz nabin. Em ne mesele te em ji te aciz bin no em xwarinê dine te em dibînin bê xwarin bileks em jî dixwin û tu jî dixwî xwarin li pêşiya me ye. Bes çi rê ye te tu xwe pêş bêxî. Tu jî wek însankî adî werê got ez çawa bikim me got yani gelek tecarib me dîtine însan bi lingê xwe dixwî. Ka tê çi bikê? Rabû Macid belişî. Destpêkê de bi lingê xwe raşte qelemê carekî duwa, sêya, çara raşte qelemê dî bi qelemê karî binivîsê. Piştî nivîsandinê rabû resiman. Piştî resmê teban di wê fetrê de êdî Macid bû însankê dî. Macid kulliyen xeyirî û pêş ket û nefsiya wî xeyirî. Lingî wî jê re bûne dest. Ebeden lingî wî jê re bûne dest û pêş ket bû resam û muaridî wî heta weke niha muaridî wî resmî wî ez dibêjim belkî çon resmek ji Sur Sîn el Ezîm re resiman rêkira Sînê Raîsê Sînê jê re meblexeke zandiyarîk jê rêkira jê re ji wê însanê re û keçikeka dî jî hebû jê re digotin nefsê wê nefsê îaqê her du sê nebûn jê re digotinê de dua Ew jî resameke gelek xurt bû û muarideyê ser mistewa alemê jî neşirîn. Vî însanê ha, vêca em ê vegerine Macid, vî însanê ha texellub ser heyatê kir û xericî bekelorya stand. Bi Xwedê ez niha em nizanim cam'a kemiland nekemiland bes axir cara ez pê re ştexilîm seyare kirîbû bi lingê xwe. Seyaret ajot û zewicî bû gote min hoşin ez yanî bûm ensakê adî. Mano destê min nîne bes ligê min destê min e jî û ligê min e jî. Niha meselen berî berî du sala ez gelek neşatata ez diçûma Qamişlo min û hevaleke xwe dibêjinê de Muwefeq Mihemed Sîrac ew jî muewweq e di daîra avê de muwezif e. Me gelek neşatatê îaqa me dixwest em biherkînin em aktîv bikin ji ber alem pê bihsê no tiştek heye. Yanî gelek cara me ji berîka xwe me dideyna em diçûn me ferîqek de'm nefsî çêkir. Taban fikra ya muwefeq bû. Ferîqeke de'm nefsî me keçik û xort dane hev li Qamişlo. Me dane hev û me got me ferîqeke de'm nefsî çêkin û hemû bi tewsîq û teswîr û tescîl em ê çêkin û em ê sefha xwe jî ser înternetê çêbikin. Ji ber alem bibîne nove tiştek heye ma ino ti kesî îhtîmal vê vê awaha nedikir di vê şerîhê. Me ferîqa de'm nefsî çêkir. Û me ewel şî me dewre dane wa keçik û xortê me re me dewre dane wa me arifan di ser îaqa û enwayê îaqa qewanîn û keçik û xort na yê selîm bûn yê sax bûn ne muaq bûn. Me me deribandin li Qamişlo me got bila ev kesê ha nas bikin îaqa çi ye ji ber vêca wê ev ferîq wê wê herin mesela nê muawaqîn derûn ew ê wa vêca dema nefsî bidine wa em ê em ê va bielmînin vê tiştê du vir ew ê wa bielmînin. Fetreka xweş mielimandin û carkê em çûne cemiya nojiyan jî me muhaderek da ew jî cemiya nojiyanî ew jî ya muawaqîn bû. Hingî bi îdara wê destê ciya şande bû ez niha nizanim niha bi ev danûstandin neqeba me û cemiyê de nemaye. Yani netice ehmalê ji me jî û ji wa jî û yê me jî zirûfê heyatê gelek ji me ser me hatina ferqkirin meselen niha min min ji teqrîben dev vê canbê ha berdaye ji ber mesrûf ji min tê xwestin û zirûfê heyatê zehmet bûne û çûn û hatin zehmet bûye. Vêca min û vî hevalê xwe me gelek cara qasdan ew hevalê min dimeşê bi lingê xwe û yê min jî ez dimeşim bi ser ekaze gelek cara min gotî de kewere qasdan em her du em ê di erebê de rûnin û em ê di nîva şarayê Qamişlo de bimeşin. Bila alem bibînî yaxî. Ne darûriye yê çi kesê ser kursî bê divê di mal de girêdayî bê. Em derketin em çûne sûkê em digeran em çûne sû mehelê cila de li me gelek el me meyzan got ew ew ma ev musabeqê dikin ev ev kî ne derketine şarayê. Yanî hedef jî nezra nezra mujteme bixeyrî. Ji ber bi rastî di Şamê de pêşketin bêhtir hebû li vê dirê nêv welatê me. Pêşketin li wê dirê hebû bêhtir yanî ne difajîn ku yekê muaq dîtiba ji xwe re dişixulê ne difajîn ku yekê muaq çûba yek ji xwe re xwestiba. Yanî cema yanî ez karim bijim te serê sedê 60 bi wa re adî bû. Bes li vê dê cem me serê sedê 100 meneh dikin ino insaneke muaq herê insaneke adî bixwaze. An yê xortek yê keşkeke muaq bîne belkî dilê xwe de hejê bike bes bibîne no ehlî an hevalî bijin ya ma te ji xeyrî vê nedît. Li Şamê ev tişt nebû. Vêca hedefa me li vê dirê mesela li Qamişlo li Dêrikê ez gelek cara rojê îna rojê etlebê ez li ser kursiyê xwe derkevim ez ser kornîş wa digerim gelek hevalên min min dibînin. Hedefa min ji vê tiştê ino însanê muaq dixwaze derkevê hedîqa, însanê muaq dixwaze derkevê cewê xwe bixeyrîne, derkevê mişwara herê munasebata yanî ne mehrûm e ji hemû tiştî bes Zem ne zembî ye, zem zembê mujtema mujtema wî ser xwe qebûl nake û dibêje dibêje ev nekarê teyb çima nekarê yanî mazal kursîk heye lê siwar be karê herê bigihê hemû derî. Meselen dinya pêş ketiye seyare hene alem yani ne ne darûriye di malê de bê. Gelek aîlat demê em çûn di va cewlê Qamişlo em derketin aîlat nedixwestin zarokê xwe derxine ji derve. Yekê mueweq li cem wa heba an keçeke mueweq li cem wa heba nedixwestin. Em piştî bar dirûniştin û nefsiya wa ji me re rehet dibû yanî dizanîbûn hedefa me çi ye. Digotin bi Xwedê em naxwazin yaxî belkî siba meselen ti kes newê keçê me nexwaze. Bijî mane ve yek muaq malê de heye îhtîmale ev tişta ha wîrasî bê. Meselen siba hinek keçê me bin zarokê wî jî muaq derkevin. An meşakil nê meselen xilqî bi zarokê we re hebin hema em nadirxin. Yani me da me ji we re me da xuyakirin îaqe ne meredeka yani nexweşîka mu'diye ji kesekî neqilê kesekî dî ev nexweşiya ha yani netîca heraretê ye netîca kêmayî ji cem dixtora derkevê mesela ev çi ye haniha elhamdulillah Nisbeta şelel û îaqa kêm bûye yanî ev nemaye. Berî niha gelekî ev ev nisbeta hebû xasten di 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 timanîn de û di xemse û timanîn de yanî di di timanîn de gelekî îaqat û şelel etfal derketin. Niha meselen tu meyzînê çi xortê di emrê min de an keçê di emrê min de meselen tu wan meyzînê hemû teqrîben cîlek in. Di wê di wa sala de di wa dehsala de gelekî ev îaqat derketin. Yanî dest Re di ling re ev netîce pêşketin ez dibêjim belkî pêşketina zêde di nahiya tibî de nebû. Vêje ez weke min gotiye ez hêvîdar im miletê me pêş bikeve û va yanî îaqa ser xwe qebûl bike û pêş bikeve hesabê mueweq bike yanî nebêje ino nizane tiştekî bike an tiştekî nake. Mesela elhemdulillah Ez niha meselen piştî veqa tiştê ser min re borîn û yanî min gelekî nexweşî jî dît û elhemdulillah piştî ez merhela edadî min xilas kirim min xweşî dît û min xwe pêş da min dewrat vekirin û elhemdulillah ez wezifîm û ez zewicîm û du kurêm hene Aras û Aldar û yanî min zehmetî nedît û ez hatim min ço dewra piştî dewra elkitron min dewra siyana mobayl vekir û ez niha miselheyê mobayl im bilakis ez Xwe ez xwe dibînim insanekê ne bes adî ji adî siviktir. Ino pêş dikevim û ez yanî hê jî timûhat dilê min de hene û ez dixwazim bêhtir xwe pêş bêxim. Yanî ne ez ne li vî hedî bisekinim ino ez muwezif im û dikana min heye ez teslîhê dikim elhemdulillah erê daîmen elhemdulillah bes hê timûhatin pêşiya min de hene û ez dixwazim hê jî xwe pêş bêxim. Bes ev pêşkirin jî pêşxistin jî min tenê çênabe. Gelek munazamatê duwelî hene mesela niha munazamatê duwelî tedexulê wed'ê Sûrî niha dikin. Mesela gelek cemiyat hene û miletê me xwe karin. Mesela heta weke niha sazî ihtimamê mueweqîn bike di mantiqa me de nîne. Teyv çima nîne? Kesê îdarî meqûle nebin, kesê îdarî hene û hazir in û cahiz in. Ez niha hineka nas dikim, hevalê min in qewanînê îaqa hefz kirine. Min û wan me me pevdûr rûniştine me qewanînê îaqa hefz kirine. Rojeke rojek di salê de heye çima çima niha hemû kes zane 14 Şubat Eid el Hub e. Bes ka Yewm el Muaq el Alemî çi ye? Ti kes nizanê. Yani ez dikarim bijme te serê serê sedê belkî yek nizan vê roja meselen Yewm el Muaq nizan kenkiye. Tlat 12 roja Yewm el Muaq el Alemiye ti kes ehtîmamê pê nake. Ti kes pirsa wê nake bes gelek tişt hene meselen te çima tu berê xwe dê 14 Şubat Eid el Hub Ma eva ha jî ne eydek e. Ev ev kesê ha jî ne nêv vê alemê de ne. Meselen gelek munasebat hene tine xuyakirin bes munasebat hatine hatine mirandin. Ev netîde netîceya çi ye? Ji ber şerîhe xwe hatiye mirandin nêvî mujtemeyê de. Ez ihtimamê vê şerîha hatkin şerîha zewî ihtiyacatên xas bi kurdî dibêjin kesê pêtiviyê taybet ew dibêjin kesê estindar. Ez ihtimamê vê dikim niha min teqrîben umûrê cemîkî nivîsandin ser kaxetê bes min cehz kiriye mesela edayê îdarî edayê muazir Ev umûrê cemiyê ji ku dê mewridê werê ji wê çawa bê kî îdarayê bike şer'iyeta wê ji ku dê werê standin min ev çi hemû cihaz kirine û min nivîsîne li cem xwe ser pelikê bes min ne ne yanî tenfîz nehatiye nefizandin taban li betîbar ez tenê me û ez dibînim yanî fikra min ji çendeka re gotiye erê got min bila bila bes yanî ez dibêjim werin bes min werin bimne heval em vê mewduaha piçkî biherkînin bişuxilînin hê jî wa jî xwe min re nede ber taban ew jî dibînin ino ya min ino tişta min nivîsî bes kaxe yanî nivîsandina ser kaxezê ye ne tişteka emelî ye û û de'm jê re divê. Dema madî jêr divê ji ber ev cemîya were avakirin. Ji nahiya meselen xiradê jêr divin û cihê wê were hedandin. Dema meselen cemîya muewqîn wê wê çi biqedimînê? Meqûl e meselen ez cemîya muewqîn ez naxwazim meselen herim pera biwezînim ser alemê û cem re muewqîn na ez dixwazim tiştê hacatê ji muewq re lazim ez dixwazim wa biqedimînim ji ware ne meselen wela cemîya filan derê heta min navê wî jî ji xwe xistiye bala xwe de nav jî min jê re hedandiye tiştê jêr lazim yê muewq ji ber bi îtîbar ez muewq im yanî ez êşa muewqîn dizanim ez dizanim çi ji war lazim e. Meselen îaqa etraf sifliyê şelal etfal cîhaz war divin, botê tibbî ji wan re divin. Her cîhazekî meqasatê wa hene û qiyasatê wa hene. Ekaze ji wan re divin. Ekazê bin cengan e meselen yê destin cildê ekaza ji wan re divin. Gelek îaqat hene meselen weke gotî dibêjinê de merad serîrî dirêjkirî ne li erdê. Ev jî hacatê wa hene meselen xas in ev jî ji wan re divin. Yê sem'î hene sim wel bikum. Ev jî îaqa îaqa yanî yê ker û lal dengî nekin semaatê wa semaat ji war divin textîta guh ji war divê dema nefsî meselen nefsê vê cemiyê de lazim e diktor hebin muxtes hebin bi ilm îctîma bi ilm nefs di cemiyê de rûniştî bin gelek meselen tehîl nefsî ji war divin meselen hinek hene di vî zirûfê me yê niha de netîce înfîcara de qas Çî bûyî haleka îaqek bi wara çî bûye ji xeyrî wê îaqa wê weke nefsî bi wara çî bûye maye êdî nikarê biştexilê nikarê derkevê dengê motorekî bike yan dengê seyarekî bike bilind wê xwe veşêrê xwe bide di zawîkî de bêjê ev tişt in çêbûn heta ji xeyrî tiştê madî yanî gelek hacatê nefsî jî war divên divê bi war rûnin bi wara biştexilin niha cemîka cemîya mueweqîn Di mentiqa me de niha yanî ez dibînim gelekî derûrî ye. Zû ve û heta weke niha ti cemîye muewqîn di vê mentiqa me de çênebûne. Ji vê dirê heta ez karim bijime te ji vê dirê heta Hesekê tiştekî bi navê muewqîn nîne. Û weke gotiye me'el esef mixabin heta tiştnê ji muewqîn re hatîn ez dibêjim û bila hemû kes dengê min bike heta weke niha tiştek yanî heta tiştnê bi hatî serfandin ji muewqîn re jî Hate dizîn, enza bi kûdê ve çû û gelek munezemat niha hene li vê dirê Dêrkê de û li Qamişlo ser va mentiqê me hatine yanî belkî em munezemê ha yanî fe'len hatine ji ber yanî mueweqîn kesê bi hacet bes tê wendakirin em nizanim ev ev bi kur ve diçe em nizanim. Xwezî hinek heban meselen carka dî bi helqa were rûniştiban bi Hêvî FM. Ji we re davan xuyakirin ino ka çi ji we re tê çi ji we re nayê. Ez ne ji ber xwe dibêjim ez ji ber vê şerîhê bi şekil am dibêjim. Ji ber kesek ji va kesê zewî ihtiyacat xas im û ez dixwazim meselen her insanekî heqê wî bigihê de heqê wî çi be elmuhim qedr imkan bigihê de ji ber gelek hiqûq hatina wendakirin ji zû ve û heta weke niha. Fikra min ya cemiyê heta tesîsa cemiyê yani cemiyê heta tesîskirin lazim e adaê wê kadrê wê cemiyê yani ez dibêjim lazim e sê behrê wê mueweq bin û û yê yani di ribê dî de jî Kesê meselen keç û xortê saxlem bin. Ji ber çi? Meselen ez niha ez ê cemiyê de me min qismê meselen etraf sênaiyê îstîlam kiriye yan qismê meselen ekaza xortek hate cem min wala keçek hate cem min dixwaze meselen cîhazekî çêke. Ez ê bijim ehla selam ji te re cîhazekî çêke. Tabi ez ê dive ez biheddînim nisbeta îaqa wê ku derê ye. Di ling de, di xwarê de, ser kabokê re, bin kabokê re va umûrê ha lazim e were heddandin. Yanî divê yê mueweq ser vê tiştê bisekine. Ji ber êşa xeyrî xwe bizane. Ev ev tişt ser ser min û xeyrê min re borîne mesela em mueweq in em îdara cemîkî dikin ser min re borîne ji ber ez bizanim sibe ez istibyanekî çêkim ez îstîmarekî çêkim ez meshekê îctîmaî ji mentiqê re çêkim ez bizanim ser çi esasî çêk. Ne weka mesela bitaqê mueweqîn çêkirin muwasita hebûn geleka jê çon û bitaqê mueweqîn standin Ne mueweq in. Teyb ev ev çi lijne ye ev vê bitaqa mueweqîn da vî kesê ha û ne mueweq e. Ev delîl e ino heqê yani heqê mueweq tê xwarin ji ji kesekî dî. Ev divê insanê meselen îdara cemiyata bike wala îdara ne bes ez bijme te meselen cemiyatê mewaqîn yanî bi şekil am insanê îdara munezematê insanî bike lazim e mulim bê di vî mewduê ha de û îhtîmamê bi berî niha ev dewrat sera ço bên bizanê no demê demê kaxezekî çêkê ji jêkê mueweq re an jê ji aîleka feqîr re bizanê ser çi esasî jê re Vê vê kaxezê çêdikê û jê re dinivîsê. Silimekê wê hebê. Muhedded bê no ez ê bikarim ev çemilînê naşemilînê meselen îaqaha yanî xerce meselen tu musaedekî pê re bikê wala ne xerce. Ev tiştî ha inşallah belkî pêş bikevin bes teban bi cemî bi hacetê dehmekê madî ye bi hacetê kesên werin destê hev bigirin. Û bêjin em ê em ê va va cemiyê ha çêkin û em ê îhtîmamê vê şerîha bikin ji ber yek yanî ez tenê nikarim ez barê cemiyê rabim ji ber ku min elan kir û cemî û min got ve min cemî çêkiriye siba ji heqê ey însanê muaqe werê ber deriyê min deriyê min dê bijî ka ka ekaze bide min betîbar min şer'iyatek standiye û min elana cemîkî kiriye ji heqê ez nikarim deriyê xwe pêş însanekê muaq an yekê piçkê musaade jê re bivê ez bijmê de here nîne. Teyb çima min bil esas min elana cemiya xwe kiriye û min gotiye ez yanî min gotiye ez ê cemiya xwe çêkim û ve ez nikarim xizmetê ji vî miletê re bikim û ji vê şerîha ha re bikim yanî bil esas lazim ev tişt ev xetwa ha nekirba. Vija ez hêvîdar im ku kesê bixwazê musaadekî bike meselen Bikarê arîkarî heta ne meselen meseleta pera tenê jî bê. Însanê meselen gelek nêv welatê me de hene. Elm îctîma ware ye, elm nefs ware ye, doktorên meselen doktorê azmiyê ne ji karin meselen tehdîd tehdîd li îaqa biheddînin ino ev ev însanê ha îaqayî ev e. Me wek em gotiye meselen ne gelek darûrî ye ino bêjim wela pera bîne. Yanî xibrata wî besî me. Mesela ku min min ev cemî çêkir xibrat ji mir divin. Muehîlat ji mir divin, divê kes wer rûnin bikarin îdara vê cemiyê bikin. Ez dibêjim ez demê ku me ev cemî elan kir yanî ne darûrî ye ez ke şexsê min bêje ez ê îdara cemiyê bikim. Bilaks bila ez udûkê adî bim tê de bes ino rîsala min bigihê nêv mujtema de ino min ev tişt pêk anî û bes. Demê ez meha tehîl melumatî de û meha tehîl mîhenî ez li wê dirê keçeka Kurd hate cema mehedê. Hate cema mehedê hingî sefa niha me standibû. Sefa niha pê re bû bes min got ma tu hatî çi? Got Xwedê ez hatime ji xwe re vê şehada meha tehîl mîhenî bistînim belkî ez ji xwe re biwesifim. Gelek caran welê min pê re dirûniştim min digot teyb çima tu acizî tu her demî mehmûmî. Got ma qey ma me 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 tu xweşî nedîtiye. Yanî ez daîma di binê malê de bûm û ez bi rêya camêrekî hatime. Min got kî ye? Got Muwefeq e. Ev jî Muwefeq jî ev hevalê min ê Qamişlo ye. Got ewî ev rê pêş me xist. Got ez jî niha çûme wê dirê. Min jî berî niha li wir xwendiye. Here ji xwe re wê de got got ez şer'ê de sekirandim. Vêca Muwefeq ji xwe jî gote min got min şer'ê de sekirand got min got qisûrê efo ke gayeta min ez alîkariyê bi te re bikim ne min sekirandiye no ji ber bêje wela xortekî keçek sekirandiye belkî reqema wê jê bisîne an tiştê welê bê. Gote min got ez ha got wî berê min da vê dirê gotê herê vê meheda ha û dikarê ji xwe re li wê dirê bielmê mehnekî ji ber istimrariyê di jiyanê de bike. Got rabû min min çû ez min biya wî kir û min got ehlê xwe ka were mala me jî ji ehlê min re jî bêje. Belkî hinek di malê de hene qebûl nakin heta ez ji mal derkevim nevije ez ji muhafazekî herima muhafazekî. Got rabû ji ehlê min re jî gotin ehlê min jî qebûl kir. Ku xeyo ne mişkile mazal welê ye em ê te rêkin. Ehlê rêkirin hate wê dê min gotî de min got niha tu ji vê dê xilas bê tê çi bikê got ez ê şehadê ji xwe re bisînim belkî ez ji xwe re biwezifim an dewrat me li malê bidim. Min gotî de min gotî ev tişt serê min jî hatiye min jî berê xwe da mêhen min got ez ji xwe re bielm elkitron bes pê re tefkîra min xeyrî û min min xwend. Yanî camêra û ehlê min gotina min got divê tu bixwînê. Min xwend û elhemdulillah ve min her du tişt pevdû re bir re serî ma çi rêya te tu ji welê bike. Destpêkê de pê giran bû. Digo zehmet e û min zû ve dev xwendinê berdaye û ez nika bikemlînim. Bes şecî roj bi rojê şecî û rabû ço kitêb ji xwe re kirîn. Di mê mehedê de kitêb ji xwe re kirîn û hat xwend dem bû demê tescîla bekeloriya ço xwe seciland. Di îmtîhana xwe ya bekeloriya di Şamê qediman dera merkeza melê qedimandî ji ber merkeza merkeza Şamê de çêkê mueweq hebe an haleka tar pêr çêbê meselen berî fehsa bi rojkê bi du roja şikestinek bi destê wî de çê dibe û hewlîn wê merkeza sihî li wê dirê îmtîhanat qedimînin. Bica rabû ew jî hewlan ne wê dirê û îmtîhanê xwe qedimandin roj bi rojê em pirsê dikir ez pê re dişandin ka tu çawa çêbû golan baş qedimandiye baş qedimandiye îmtîhanatê xwe qedimandin û xilas kirin û û meheda xwe jî dikemiland piştî mehed xilas kir mehed du sal bû ya merkez tehîl mîhenî xwe li wê dê elman de komputer jî û kete cam'a de jî rabû çû cam'a de elm îctîma xwend yanî fikre jê انه çûbû wê dê xwe biselmîne mehedê bes mucered xwe pê piçkî xwe pêş bêxê ji ber ti mecal pêşiya wê de neman bes انه xwe vê şehada ha bisînê belkî rojkê dewrat nabidê an wezîfekî dest bikeve ji xwe re bişuxilê demê çû şehada stand bekeloriya jî stand û ve îsal sala taliye elm îctîma wê bi xercê û qewet û gelekî mesela pê yani طموحاتê hene belkî belkî teqrîben du mehin pê ez pê re neştexilîme belkî niha tiştî dijî xistine serê xwe de îhtîmal herê macistêr jî bikemlîne di elm îctîma de belkî meşarî nê nû jî xistine serê xwe de ev delîl e no insan insan بحاجتê nasaiha ye بحاجتê pêşketina me'newiye yek bêjiyê de yani insan ber xwe de ti kes nîne feylesûf bê an alim bê divê îxtîlatê mujtema bike divê şîretê alemê bibînên yê pêşketî re biyê bizane re rûnê ji ber piçkî xwe pêş bêxê û vêce bilexas kesê zewî ihtiyacat xasa. Ev kesî ha lazima bi hacetê şîreta ne. Kesî şîreta jî bike ne ku xwe ser bibînê. Ji dilekê şewitî alîkariyê pê re bike û û bivê ku xwe pêş bixê. Ne no wallah tu naxwînê tu sibe tu ger tiştekî nayê. Gelek care kiçkayî got ev ştegalî ji min re dihate gotin. Digot tu nexwînê tu ger tiştekî nayê. Yani ev mesela pîrekê me ya zilamê me yê mezin ev ştegalî digotin. Ez pê têşam. Yani erê belkî yê wa dilê wan bive dima bes nedizanîbûn uslûbekê xweş bêjin. No bixwîne tê pêş bikevî. Bixwîne tê sibe bibe mesela istas tê bê doktor tê bê seydelî tê tê wezfê derekî de yani eqile şî tê bikarê xizmetekî ji xwe û aile xwe re bike. Yani digotin bi şeklekê no mubaşir no wela tu nexwîne tu kêr tiştekî nayê. Ev mesele te dikê tiştekî nayê cumleka pîs e nexweş e. Yani dikê insan dihetime. İnsanê nasaiha bidê lazim e bizane bi terîqa wê çi uslûbî bidê. Te te şîretek vî kesê hayê muaq kir bi uslûbekî heriyê de bila bila weke gotî fukahî bê mereh bê xweşî bê henek tê de hebin ji ber bikare îstîab bike bil esas ew xwe hetimiye li erdê maye û ti kes îhtîmal pê neke tiştegalîka nexweşî bê jî ev e te miran te ne te musaade pê re nekir. Birêz Hoşeng em spasiya te dikin. Ez jî spasiya we dikim îzaa Hêvî FM dikim û karmendê wê jî zor spasiya we dikim û înşallah em hêvîdar in ku hêvî vî dengî bigihîne kesê manî û îhtîmamê vê şerîha ha bike. Yani xasan ez dixwazim ev heleqe hêvîkî bike dilê dilê va kesê ha de li xwe pêş bêxin û ez bibime meselen weke dibêjin rîsale ez bibime mîsalek ji va kesê ha re ku xwe pêş bêxin bi ilm bi pêşketinê bi xwendinê bi dewrata bi xwe neselmîne alemê ino ez nikarim xwe pêş bêxim belaks dikarê xwe pêş bêxê û dikarê taban bi bi rêya ehla û bi rêya mirova û bi rêya milet û înşallah em hêvîdar in ev şerîha ha pêş bikeve. Spas. Guhdarên hêja em gihan dawiya xeleka xwe û em hêvî ne ku Hoşeng gelek hêvî kirîbê dilê kesê bî hêvî de û heta xelekeka din ji vê bernameyê hûn bimînin di xweşiyê de.